الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Peygamber Xuda aleyhissalatu vesselam biştin thelâthetun haqqun alallâhi avnuhum. Sê kesê tey heqqa li ser Rabbil Alemin subhanehu ve teala harîkariya wan biketin. Êkê ji wan kesa Peygamberê Xwedê got aleyhissalatu vesselam en-nâkihu lezî yuridul afaf. Ew gence, ew cihêle yê jinê tînîtin û jiyana hevjîniyê pêk tînîtin û merema wî ji vê çende henê efafe û paqijiye û dîrkevtine ji fitna û xeletiya û tiştê di xelet e. Evê henê eke tu sehkî ya Rabbil Alemin ya kiriye heq û maf li ser xwe ewan harîkariya wan biketin. Harîkariya wan biketin. Yanî kesek bîla teşbîh vê gavê mezinê dunyayê serokekê dunyayê bêştin filan kes xema min. Ser min e ez dê û birêve bim. Bîla teşbîh dê xelkey bêşte vê he xilas temîn bî. Temîn bî êdî çi car ev kesê henê nakevî te tengaviye de. Rabbil Alemin ya got eger inyete û efaf bît Pêxemberê Xwedê diyar ket aleyhissalatu vesselam eger inyete û efaf û paqijî bît dîratî ji xeletiya bît Xwedêya kiriye heq ser xwe dê û birêve bet û fi'len dê birêve jî betin. Fi'len dê birêve bet. Heta me nimûneyê te yê sax bes duristayî niyete te safî bîtin biraderekê me sê sala li mala xwe bî teîn û filan nebî kulî xilas kirbî Subhanallah wê sala zewac pêk înay navê wê hat li dairekê teînatekê Rabbil Alemin dergehek bû vekireve. Û gelek nimûne dî me bi çavê xwe dîtê hosa ku zewaca pêk înay Xwedêya harî kire. Lewma jî İbrahîmê Nexeî tabiî meşhûr rahimehullah gotî tu jinê bîne û ji rizqê wê netirse. Çunkî ew ê rizqê wê dayê li mala wê dê rizqê te û wê jî de mala te. Her mala wê rizqê wê li ser Xwedê bî. Wextê tê te mala te jî rizqê wê dê her ser Rabbil Alemin bîtin. Bes pêdiviye li ser civakê me hemiyê sanehî asankariya û rêkê sanehîkirinê bi kar bînin bo pêkînana zewacê. Da ku cihêl şên jinê bînin da bêne parastin çunkî bi rastî yanî tu çend çend î bi teqwa bi îmana te çend da bilind bîtin îlla ev şehweta henê însanê tijînîtin. Îlla tijîn dibije xas serdemê me de ku fitne tê de mişe bî û teberruc û sufûr tê de mişe bî însanê muhtac e bi cihêlniyê de jinê bîntin. Cihêlniyê de yê pêdivî jin înanê ye da bête parastin. Ji van fitna û şehewatê tenê eger umrê te sîhê borî û digehişte nêzîkî çilê êdî ew merhela dî ewa tu hewceyî jinê gelek te xir borand. Lewma însan hat wî wê umrî de muhtac e. Eke tu sehkê Pêxemberê Xwedê aleyhî selam negot ya me'şere rîcal. Ne got ya me'şere şebab. Yani gerî cihêla pêdiviye cihêl umrê cihêlîniyê de jinê bînîtin û çi tiştek jî nabî te rêgir. Pêdiviye dîn rengê xwe vedetin ser jiyana me. Eke însan kene suretê Beqere de di mahîka cüz'eyekê Rabbil Alemin dibêjtin sibghetallah. Mana wê yani ilzemu dinallah. Hîn sibghetallah. Eger seh kene di vê ayetê de Rabbil Alemin navê dîne kire sibghe. Mufessir ka çawa muhtasar û tefsîr dihate dibêjin mana sibghe Xwedê Teala navê dîne wekî sibghê bikarîna. Bo çi? Got ka çawa eger rengê cilkeke ev cilkê henê bo nimûne ev rengê he rengê spiyê bi qemîsên ve ka çawa ev rengê henê diyar bîtin ser vi cilkê henê pêdiviye dîn jî madem navê dîn li ser te îslametî li ser te vêtin ew dîn jî rengvedanê li ser jiyana te biketin. Ev dînê hen tu bisilman e pêgiriyê adab û ewamirê îslametiyê bike. Dînê îslametiyê li vêrê dê bête te here vê tu biçe. Vêrê he dê bête raweste vê tu raweste. Vêrê pêgiriyê filan tişt bike vê tu bikey. Vêtin ev dînê her rengvedanê li ser te peyda biketin. Here sîkê here filan kesê bi rê ve çîtin. Tu sehkî eger tu ferqî nekê ka ve bisilman e an dînekê dî ye. Kanê rengvedana dînê îslametiyê li ser vi mirovê henê. Dînê îslametî rengê xwe neveda ser jiyana vi mirovê henê. Lewma jî sebebê serekî bo vê çendê çi ye? Ew e ya Xwedê Teala gotî bel tu'thirûne el-heyate dunya wel axiretu xeyr we ebqa. Hîn dinyayê pêş têxin. Hîn dinyayê pêş têxin. Sehkenê eger carekê kesek şehada kuliyê bi dest ve bîntin çêbîtin çavê me êley filan kes Kuliye xilas kir, çawa ez xilas nekem? Filan kes çû masterê, filan kesî xilas kir, ez jî neçim. Filan kesî xanî hey, yê henê seyara hey. Daîmen çavê me lê em misabiqê digel xelkî bikeyn dinyayê de. Ema dîni de falan kesi Quran xilas kir hifzan. Hemû hifiz kir. Sihet xweş gelay baş e bila we biketin. Falan kes hemine vêjê tu bi cemaet in. Gelay baş e gelay baş e. Ema ew biçîte nav de. Ew biçîtin minafise we biket pa ez çi dikem? Pa ez çawa misabeqa xelkê dikem di axiretê de? Eke tu sehekê laperekê bi tenê Quranê nêzîkî 1200 herf wê tê de. Û her herfek jî bi 10 xêra ye. Û eger laperekê tu bîne sê çar deqeka dê hemiyê xilas kê. Û çend deha saet jiyana me çûne me ew laper tê de nexwandiye. Me giringî nedayê û ev dînê henê me nexwandiye. Hemî jî sebebê reîsî bel tu'thirûne el-heyate dunya. Sehkene xelkê xirekê. Hewa dîtiye carekê yekî got bîtin wela ez nagehim bixwim. Wexт min nîne. Ez nagehim vexwim. Ez nagehim çime sefrê. Ez nagehim çim cilka bixwe bikirim. Bes wextê Qur'anê têt ez nagehim bixwînim. Bû çi bû hemû tişta me wext heye bû xwendina Qur'anê me wext nîne. Axiftina Rabbil Alemîn. Belkî hey bi çendeha rûmana dê xilas ketin. Ku hemû nêzîkî 600 700 pera romanekê dê xilas ket, dua dê xilas ket. Heyvê carekê xitmeke Qur'anê nabetin. A eve hîrmana bi duristayî eve ye. Evet bên evê hîrman wextê ku te wext bû hemû tişta hebît bes bû dînê Xwedê Teala nebîtin. Hemû wextê xwe dê sarf ket dunya xwe da eke hindekê zêde ma dê de te dîne. Eke ne jî bira min wext nîne. Çawa çi dibîtin? Rabbil Alemîn bo me ev heqîqeteha diyar kir bel tu'thirûne el-heyate dunya. Sebebê serekî ev e me dunya pêş ê xiste. Me dunya îna ber singê xwe axiret me daye piştê. Eger wasa nebîtin pêdiviye dînê Xwedê rengvedanê ser jiyana me hemiya diyar bike çunkî we men ehsenu minallahi sibgha. Ma dînê kê şiyê ji Rabbil Alemîn tazetir û ciwantir heye. Ew adabê dînê me de, ev teamul û serederiya dînê me de hey. Eger ev adabê te tetbîq biban ev ke çend cihêl da jin înin. Bes cihêl wextê ku behsê jin înanê tê te kirin, êkser pêdiviye xanî hebît, maaşekê fûl hebît, seyara xwe hebîtin, ê pa kesê eve pêşê nabîtin. Eve cihêl jin neîna mujteme dê fasid bîtin. Heta exbar bo me têne gotin, ya welê hate kêm malê tey, kêm mehelê tey, zînakarêt meşhûr tê de nebin. Kêm mehelê tey zînakarên meşhûr tê de nebin. Yanî şolê wan zîna, xeletî. Ê baş e ev bêexlaqiya çi belav dibîtin? Wextê ku dergehê efafê têne girtin. Dergehê paqijiyê têne girtin. Bija mirov inyeta xwe bînîtin, guhê xwe nedite van kesê tenê. Li wan kesa bigerîtin yê dînê Xwedê tetbîq dikin, zewacê pey bîntin da bîte egerek ku mirov bişêtin xwe parêzin van fitna û van xirabiya Rabbil Alemin tewfîqa me hemiya bidetin. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.